Bravo ji we re. Kêfa min gelek hat bi rastî. Destê we hemûyan sax be. Yanî ne hindik in. Hene yên yên ku 235 anîne, 230 anîne, 237 anîne, 236 anîne ji wan re jî bravo. Lê me bêhtir yên ku nêzîkî 240 elematî ne me ew anîne. Mîvanên min in ev xwendekarên serkeftî. Tê bîra we. Min doh gotibû yên serkeftî ez ê bikim mîvanên Rûdawê. Doh min dît di Facebookê de bavekî ji bo zaroka xwe çi nivîsandiye. Ji bo min bi rastî gelekî baş bû. Keçeke biçûk e, 5-6 salî ye, ji bavê xwe re dibêje bavo ez jî dema bibim bekelorê hez dikim yekem derkevim ji bo ku di Rûdawê de bibim mîvana dilbixwîn. Ji xwe re hesab bikin yanî. Hemû bibin yekemîn. Ronî Idris ji Ronî Midris ji Helebê wê li gel min be. Arî Idrîs Se'dûn ji Qamîşlo li gel min e û Diyar ji Kobanê bi min re ye. Her sê jî bînin ser ekranê ez wan her sê ciwanên delal bibînim. Hûn her sê jî bi xêr hatin. Kêfxweş bûm. Bravo ji we re. Yanî nizanim çi bêjim. Bi rastî jî weke we Kurd çi dibêjin hûn zanin we rûyê me spî kir. Yanî bi xwendina xwe, bi serkeftina xwe, bi vê yekemînbûna xwe we rûyê her kesî spî kir. Ronî kaş dest ji te dest pê bikim, ji Heleb bi min re yî. Ne ne Ronî tu dikarî hinekî paş de herî? Hinekî paş de here ji bo ku ez wê ciwanê te hemû bibînim. Bes deng kêm tê, deng temo deng hindik tê. Ha te hindikî baş e, baş e. Ronî bi vî rengî baş e. Ronî te ne tenê 240 elemat anîne, te di maddeyê ne esasî de jî 100% anîne. Min profayl dît. Hemû te elematek wenda nekiriye. Te çawa dikaribû van elematan 100% bînî? Te rojê çend saetan dixwend? أول شيء إنه ما جارك إنه نار تشكي نيلني ونخوينه يعني أبا أهم شيء يعني ويعني بارك جيو مار سر يسايكي علامات جارك وني وينه جارك مثلا سر تشتي تشتك تركيز كي بكيري تشتي مازنة أهم شيء يعني وحرو مثلا دروس خود التركيز كي يعني ونشتكي ونشتكي نالينه ونخوينه يعني فاهم شيء انه مثلا نا يعني ما رو فرخ ضغط كيجي انه مثلا حرو وقت خدي خوندنه دو بده مثلا دبي مثلا تعطي توبه كي توبه بليزه مثلا او اي هوايه خو مثلا من شطرنج دليس مثلا مو وقت خو ناكر ناكر بس خوندنه بس اهم شيء انه مثلا بحيث انه هوايتي اذكم تعارض خوندنه من ناكر يعني. Aha aha aha. Vê ji we re bêjim xwendekarên serkeftî ji Efrînê jî hebûn ji ber rewşê wan yên taybet me ne yanî me zor li wan nekir bi rastî em were ketin pêwendî me navê wan xwendin lê vê ji we re bêjim Ronî bav ji Kobanê ye dayika te ji Efrînê ne Ronî? Erê erê. Te zîrekbûna xwe ji bavê xwe girtî yan ji dayika xwe? Wala ji her diya. Ji her diya girtî erê baş e. Yani piştre ez ê werim cem te. Ronî ez ê biçim Qamişlo Arî bi min re ye. Arî me li Ronî gudarî kir te çawa dikaribû 239 elematan bînî. Walla em gelekî teabîn di roja xwe teqrîben yanî 70% me diqedand xwendin. Me nefsa wextê di me ne yani roja me giştik nexwendibû derbê min ji xwe em derdiketin û wilo yanî me bêhna xwe jî derdixist û me xwendina xwe jî dikir. Bes yanî em gelekî teabîn heya min giyanî yanî ne hindik bû yekcar. Yani roja me ro daimen neh, deh, 11 saet hebûn xwendin yanî û ca roj ji roj dixtelifî heseb zirûfê me me ronî rojê. Derbê sebira me lê nedihat, derbê sebira me lê nedihat. Îca heseb. Bi xwendina zêde ye Ronî Arî, bi xwendina zêde ye yan jî bi terkîza zêde ye? Çi dibin sebebên reîsî ku tu bikaribî elematên zêde bînî û yekem derkevî? Bi terkîza zêde, şerê xwendina zêde bê terkîz yanî bê fêdeyî. Yanî ê moxtê terkîza yanî nikarî bi zibirekizî min ziradûm li ser xwendina xwe. Govalayê ma ez hengê xwe bi xwe dikim îca min îca divê yanî mere ne mere ne mirekiz bi mere nexwîn. Divê dayî me mere mirekiz bi ji bo mere karî bîn. Lê eno wextê têkev qeayê qeya îmtîhanê jî divê mere eno mirekiz bi mere ne mirekiz bi mere nikar xweşik jî deyne di qeayê de. Fe divê mere xwe dayî me bielîmîn û mere mirekiz bi yanî bi eqsa qedir mumkin. Ez ê werim cem we. Bêguman diçim Kobanê diyar bi min re ye. Diyar te 238.2 anîne. Yanî te xwe li 239an xistiye. Me te çawa dikaribû van elematan bînî? Berê gişkî ew tanzîmê wextê ehem şî ye. Talbek dixwaze ku netîcakê ge tenzîmê wext va ekîd muhim e. Û taniyan wextê tu hatî ser xwendinê lazim e terkîzê te gişkî ser xwendinê be. Balê te dûr nere no bes xwendinê bifikirî. Erê wextê feraxê tiştine hane ku tu jê hez dikî bikî, tiştine hane ku kêfî te jê re tên tu bikî bes wextê xwendinê lazim e tu heqî wê bînî. Heqî wê île eqsa hed bêde yanî. Wekî din jî Diyar min hez kir vê bizanibim. Dewre ez ê ji we hersiyan pirs bikim. Meselen dewrê xas hene de yanî diçine dewrê xas distînin. Fêda wan dewreyên xas heye bi rastî? Nizanim te dewrê xas standine yan na? Wellahî ew dewrê xas na me ew dibû dewra li Kobanê hebûn em tilab pir bûn yanî teqrîben gişte 10 12 ew di haletne mueyen de di haletne ji wanî bîtir de bes ew de ino dewrê xas ez nizam ez dibêm na yanî fayda xwe zêde tune talib her hala de bînî heve bilakis ruh cema çêtir e ino talib nêv cemaake de be ew çêdibe munafese çêdibe tiştine rind çêdibe. Bi rastî jî nerhet e yanî meselen nêzikî 238 39 40 bînî bê dewrê xas bînî di rewşeke aborî ne baş da bî yanî dizanim rewşa xwendekarê me li Rojavayê Kurdistanê ne gelekî baş e çi li Heleb çi jî li li Şam yan jî li deverên din. Ronî Aha Heleb înternet ne pir baş e. Lê heta ku ronî ronî înterneta wî qut bûye. Ez ê biçim cem Arî Arî li cem jî dersê xas hene dirûsên xas didin yanî ê taybet didin. Dirûsê xas meselen diyar dibêje te fêda wan zêde tune mesrefekî zêde ye. Li cem te jî wiha ye? Erê dewrê xwest fêda anî zêde tune. Êma êma ê adî me vekiribû yani dor 20 talbî bûn tişkî wilo 20 talbî bûn me fêde ji pirsê hevdû dikir û wilo dewrê xwest ez nizanim yani fêdek zêde nadin yani fêde bi xwe te dersa xwe fêm kir û hew yani zêtirî wilo ma yê çi bikin dewrê xwest fêda zêde me ro nake hew yani tê fêdê ji xwe tê ji pirsê hevalê xwe bike yani dewra me ro nexas bi. Ez dibînim qey çêtir in ê nexasî ca ê min dewrê min nexas bûn. Fe û va netîce jî anî. Madda herî zehmet ji bo te çi bû Arî? Zehmetî hebûn me uxtê me heda girtin wilo gelek tade me hat yanî meha hat girtin wilo Na de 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 imtihanan da. Giyan ber imtihanî çin hebûn me nehstendibûn. De imtihana de tiştê herî zehmet ji bo te çi bû? Xwedê yani zehmetî tune bû na tiştek zehmetî tune bû yani imtihan adî bû ne yani ez çûmê bê tirs gotibû tiştê min ser xwe kirî xelas bes ma zêdetirî wilo zê çi bikim û ez ketim imtihana xwe dûm muqeddiman bê yani xwe netirsand me re xwe bitirsî me re dile bike û ca me re elameta daya yêne bi derewa me re xwe netirsîn û hew. Ronî Ronî înterneta Ronî diçe Helebe yanî min berê destpêkê ji we re got Ji xwe em îro pir bi zehmetî jî me dikaribû xwe bigihînin Helebê, telefon dernediket, înternet dernediket. Ronî dîsa ji we re dubare dikim li seranserê Sûriyê yekemîn derketiye yanî kesekî weke Ronî Midris elemat neanîne. Ji hemû 100% anîne Wezareta Perwerdeya Sûrê jî resmî ragihand ku Ronî Midris Muhammed li ast seranserê vî welatî Yekemîn derketiye ronî înterneta wî eger çêbû zehmet nebe ji min re bêjin ez dixwazim pirsa vê bikim çê nebûye baş e diyar pirs dixwazim vê bipirsim te zemanê xwe li derveyî xwendinê bi çi derbas dikir؟ أول شيء ما خطي derbas dikir خط العربي Aha. Ew bere çûkî de xetê pir hez dikim. Aha yanî destnivîsa te xetê te xweşik e? Erê. Ew jî ew jî hunerek e. Ew jî hunerek e. Tiştekî baş e. Û musîqa jî min xwe dikire gîtarê bes wext pir min re yardım nedikir. Dengê te jî xweş e bistirê? No bes deng min hîn min neceribû bes ew min got berî giya ez xwe hû bikim pêr ez xonim. Gîtarê gîtar xweş e gîtar enstrûmentekî baş e. Ronî te dema xwe çi derbas dikir li derveyî xwendinê? Dervê xwendinê wala top e yani yaklaşık. Ha ha tu jî hatî topê de? Yani meslhat. Aha. Wekî din meselen Ronî min ji bo min balkêş bû yanî hinekî xerîb bû. Diyanê jî ku ne derseke esasî ye te di wir de jî 100% anî û Fransî jî ne derseke reîsî ye te di wê derê de jî 100% anî. Erê yani. Yanî te dixwest ku hemû madeyên esasî û ne esasî 100% bin? Wala min nedixwest bes wenî çêbû wala. Çêbû. Ronî ez vê bêjim ez ê pişta vê pirsê ji her du hevalî tê din bikim. Mesela dibêjin kesên ku bêhtir xwe bi xwendinê ve girê didin aliyê wan yê îctîmaî hinekî zeîf e. Wiha ye? Wala no wala îş xwe îş xwe bêhtir lazim nizam. Aha. Yani danûstandinê te bi hevalê te re baş e. Li derveyî xwendinê. Erê baş e. Erê baş e. Te te dewre ne dewre nestandin dewre dewrê xas dersê xas? Ders xas na nastan min ma digart wallah. Aha aha aha. Ma adî nixbê vir wallah. Aha. Ji xwe tu jî di mekteba nixbê de bûyî ne? Na mektebê min bes fewqîn bû bes ez diçûm ma adî nixbê jî wallah. Yani di yani di ciyo. Ji Wezareta Perwerdeya Sûriyê kesek te re axifî, kesek te re kete têkilî? Bes xêr xwe min Ji Wezareta ji Wezareta Terbiyê ya Perwerdeyê kesek te re kesek telefonî te kir? Erê wala. Pîrozbahiyê te kir? Sual erê ha çûm hîr vê yani hîro sibê saet 10 kin mar ew ji terbiyê guwarin mektebî me besin fewqîn Helebê niskî hediqê amê mara ser fedaî Sûrî ew jî muqabelê mara çêkirin yani vê sibê. Karînekî dengê wir rakî niyaz ji ber ku deng nayê guhê min. Arî ez ê êdî hêdî hêdî pirsê çi ji we bikim her yek dixwaze ji we çi bixwîne. Ez dixwazim ji Arî pirs bikim. Ez dixwazim tib bixwînim û ixtîsasek yanî wis bigihîm ixtîsasekî bilind yanî wek ciraha ewran seretanî. Hemû yanî ji berê de te hez dikir eger tu di bekalorya de derecê elematê tib binî tib bixwînî yan jî malbata te dixwaze tib bixwînî? Yan jî malbata te dixwaze tu tib bixwînî? Na ji ewila ku em xwend Na na ji ewila em xwendim ev çîkan bû ma na malbata min yekcar ne ca min e bavê min gelkî dextê ser min nedikirin kêfa min e heya ana jî û ev rexba min e ez dixwazim çik bikim. Diyar tu dixwazî çi bixwînî? Walla ez dixwazim çi tişt xizmeta miletî min dike tumuhê min tib e. Aha, Bes ez çi bikim qismî hûnî tib î hûnî ez nêrim Kobanê meselen jî ew tune ne. Em bê tixtorî meselen ezmî ye li Kobanê tune ez dixwazim wî bixwînim. Ana bîtir xizmeta miletî xwe bikim. Bêguman yên weke we wiha serkeftî 100% di pêşerojê de wê xizmet bikin. Ronî hezkirina te çi ye ji bo xwendinê? Yanî çi beşî, çi qismî tê bixwînî? Wala ez ez dixwînim wala nizanim muga ez helmê min tib bû ino tib derkevim çekî wala Dixwazî tib bixwînî, her sê dixwazin tib yanî pijîşkê beşê pijîşkê bixwînin. Tê li ku derê bixwînî? Li Heleb bixwînî yan tê herê cihekî din? Wala ez kî Heleb bixwînim heta. Heleb, Heleb xweş e ha. Heleb wek berê xweş e. Çend sal in Helebî Ronî? Wala teqrîben bû şeş heft sal wala nizim. Walla. Min jî dema çi bêjim yanî 85 şeşan de ez jî Li Heleb bûm, bekalorya jî min li Heleb teqdîm kir li Senewît Mutenebbî. Nizanim tu nas dikî nas nakî. Em nas dikim. Sanewiyake gelekî naskirî bû. Pir kêfxweş bûm, bi rastî kêfxweş bûm we hem ez kêfxweş kirim, hem temaşevanên me kêfxweş kirin we hemû Kurd kêfxweş kirin bi vê serkeftina xwe yekem derketin û di jiyana xwe de her demê jî serkeftî bin, her demê yekem derkevin. Ronî Midris 240 elemat li seranserî Sûriyê yekemîn derketiye ji Helebê min re bû, ji Kobanê ye. Arî Idrîs Sadûn 239 elemat anîne ji Qamîşlo min re bû û Diyar Xirar 238.2 elemat anîne ji Kobanê min re bûn. Her hebin.